bû, Meclisa Zanistê bû. Li tekiya Şêx Ebdulezîzê Geylanî bi berhevbûna şêx û xelîfe û mamostayên ayînî û derwêş û murîdan, bi medîhe û devka derwêşan, rê û resmeka ayînî bo vekirina hucreka xwandina ayînî û zanistên Îslamê birêve çû. Ev hucreye her wek zûrbey tekiye û terîqetên derwêşatiyê heyî li Akrê jî hate vekirin. Xelîfekê terîqeta Qadirî jî diyar diket ke eve pêngava êkê ye bo vekirina vê hucrê û li ayîndey dê berfirehtir lê hêt. Dîf rêmaniyet Wezareta Ewqafê û înşallah bi awamirê di cenabê Şêx Hûriyayî Şêx Seîd ku ev rûkel tek ya Qadirî li şarê Akirê ev rêwresme înşallah bîdayeta vekirina hucrekê ye hucreka ilmî bo feqiyan înşallah bîdayeta yanî em dê înşallah vê şitlê çînî li vêre li vê erdî înşallah berhemê xwe ji zêdet misteqbelen ku înşallah piştî ev bînayete kemil bibîtin. Dî edet înşallah zêde bîtin eger tewfîqa Rebbil Alemîn hebîtin. Mamostayên feqiyên vê hucrê jî diyar diket ke dê babetên xwendina wan wek sîstemê xwendina îslamî bin. Wan bo vê qonaxê çend feqiyekên kêm hene. Ew dixwazin ji bal Wezareta Ewqafê û Perwerdê piştevaniya wan bihête kirin. بەڕاستی داواش لە ئەوقاف دەکەن داواش لە هەرێمی کوردستان دەکەن وەزارەتی هەرێمی کوردستان کە ئەو شادەیە وەکو شادکان کە محتەرف کەن چونکە محتەرف نییە ئیجازەی 12 علمی دەدرێتێ حەقی وایە مزگەفتێکی باش مزگەفتێکی ڕێک حجرەی لۆ دابین کەن و پارەی لۆ سەرف کەن و بەڕاستی هەتا ئێرە هەتا ئێستا کەمتەرخەمن دەربارەی هەندێ. هەر ئەو کەسەی کە لە حوجرە دەرس بخوێنێتن ئیشەڵا بە حەول و قوەتی خوای تەبارەکە و تەعالا دەبتە عالم و هەروەها ئەو عیلمەی کە لە حوجرەش دێتە خواندن سەنەدی دەگەرێتەوە سەر سەنەدی پێغەمبەر صلی اللە علیه وسلم عیلمەکەی گەلێک پیرۆزە هەموو شتەکەیشی پیرۆزە داواکارینیش لە خەلکی هەر کەسێک کە دەخوازیتن یعنی مندال و توش خۆی بینتە فەقیاتی حوجرە لە خزمەتی هەموو کەسێکایە و. شێخ سەعیدی ولیانی. Hucrên xwandina feqiyatiyê li sedeyên borî rolekê giring hebû di belavkirina zanist û ayînê Îslamê li Herêma Kurdistanê û pêgehandina mamosta û kesên ayîniyên berniyas. Îsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akrê.